Çaxê bihar e li bajarê Zaxo. Hîzel, welatiyekî vî taxê ye. Bo demê 11 rojan e bê av û rojane ji neçarî bi traktora avê dikirin. Ve bû ma 11 roje em bê av in. Taxê bihar bi qabil pargaza xwe ve 11 roje em bê av in. Em çend cara me daxwaziya xwe gehand rêveberê wan yê giştî Seydayê Mancê de. Piştî got destê me danîne destê Seydayê Ferman dane Seydayê Ferman tabî daîre avê ye. Daîre avê got ne bira kavînê êşkandî ew dê çêkin. Me got ê bira kê şû eşkandî bila ser bes serekê bû me bîne bêve girêdin ava me bêt. Gava dîtirê kabrayek divêrê bêt yê wan bî heca min got ê bira eve we çi her du mehek we çi lê kir got Xwedê rastî ev bû rê me nedîtibî. Muşkîla me ve 11 roje em bê av û ev me hevce av kirê û her terekterê em tînin em ê 20 hezara terekterê tînin û av nîne yek car av nîne. Ev 11 roje em bê av naqetîn. Xwedê vêt av mala me de hebet. Ev Xwedê şarewaniyê qet'a kirî av nîne. Borî dibêjin em ê bin erdê rakişin edir jî kê çêkirî. Ev qîra xwe jî xilas kirin. Dingê xweş kir deyno tê qîr jî kirin û sab jî kirin û dibêjin em ê avê înin û hêştin av neynote. Arîşa birîna ava vî taxê. Piştî saxbîrkirin û qîrkirina cada pîşesaziya kevin dirust bûye. Li gorey gotina bajêrvaniya Zaxo jî, boriya ava van mala zêdegavî ye û kevin bûye û pêtivî guharînê ye. Niha li çareseriyekê digerin ta arîşa wan çare bikin. Mala tecawuz kirî ser şebeka reîsî şar'a birîne. Taban ev baba jî kevn e. Yani xwe borî jî kevn e. Ez biş 84 eva tadî tenfîkirin dektayl e, ahîn e. Nuka ew borî bêsereber bîye. Em dê mihawilê kin nuka tê evê borî lexî kir dê şebekek reîsî deyne rasîfî ve. Vêca ew babet bibînî vê muteleq. Yani bîsmalek ji mehelekê ne meqûl e ji mehelekê kamil bîsmalek tecawuzê bikit. Bila li gel şebeka mehelî dê rabit ki bixwe. A ekîd dê helkirin em dê li gel daîra avê jî boxêvin ka dê çareser kin ne mişkîle dê di xizmeta hewleta de bin. Taxê bihar dikeve pîşesaziya kevna Zaxo, nêzîk 50 mala li vî taxî ne. 18 mal û 15 dikanên vî taxî petiriya 10 rojan e bi sedema qutkirina boriya wan bê av mayne. Ehmed Seîd, Kurd News, Zaxo.